Li her cihekê bin dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî girîngtirîn ser nûçe. Serokatiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye li gel berpirsyara Komîseriya Amerîkaya Azadiya Olan civiye. Doktor Ebdulhekîm Beşar dibêje her kesek daxwaza derxistina PKK ji lîsteya terorê bike bila kêşeyên xwe di destpêkê de çareser bike. Sergey Lavrov dibêje pêwîst e ezmûna Herêma Kurdistanê bo Rojavayê Kurdistanê were veguhastin. Careke din grûpên ser bi opozisyonê ve gundewarê Til Temrê topbaran kirin. Dubare silav. Li ser vexwendineke aliyê Amerîkî Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li gel Xanim Nadîn Maynze, Seroka Komîseriya Navdewletiya Amerîka bo Azadiya Olan civiya. Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li gel Nadîn Maynze, Seroka Komîseriya Navdewletiya Amerîka bo Azadiya Olan û Şande pê re civiya. Li ser vexwendineke aliyê Amerîkî Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li gel Xanim Nadîn Maynze, Seroka Komîseriya Navdewletiya Amerîka bo Azadiya Olan civiya. Di civînê de Nadîn Maynze pirsiyar derbarê keşûhewaya li darxistina hilbijartinên demokrasî li deverê û rewşa xelkê û mafê pêkhateyên olî kir. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê piştevaniya xwe ji mafê kêmpêkhateyan û Prensîbên pêkvejiyanê nîşan da û tekezî li ser serxistina danûstandinên kurdî-kurdî navbera ENKS û PNK de kir ta ku bigihine rêkeftineke giştgîr li ser tevaya astan, di nav de jî lidarxistina hilbijartinan û dirustkirina zemîneke aram ji bo lidarxistina hilbijartinan û gerentîkirina beşdarbûna tevaya pêkhateyan ta ku ew hilbijartin rewa bin, nek li gorî berjewendiya yek alî bin. Her wiha ENKS got ku pêwîst e binpêkirinên li dijî ENKS têne encamdan ji aliyê grûpên ser bi PYD ve werine rawestandin û pêwîst e deriyê Pêşabûr Sêmarka li gorî prensîbên rêzgirtinê û parastina berdewambûnê di karê mirovî û aborî de were vekirin ta ku tevgera çûnûhatinê tê de asayî bibe û kiryarên dibine sedema daxistina deriyê sînorî nemînin. Her wiha şanda Serokatiya ENKS di civînê de ronahî xiste ser pêşveçûnên Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî de ku guhartina demografî tê de tê kirin û daxwaz ji Amerîka kir ku bi rola xwe rabe ta ku binpêkirin werina rawestandin û alîkariya xelkê were kirin. Ji alî xwe ve jî Seroka Komîseriya Navdewletiya Amerîka tekezî li ser piştevaniya Amerîka ji bo rêveberiyeke demokrasî ku nûneratiya tiva pêkhateyan dike. Her wiha vekirina deriyê sînorî û berdewamiya peywendiyê li gel Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ta ku nerînan li gel ENKS derbarê pêşveçûnên deverê biguharê. Niha jî berxwedmencam birêz Hesen Remzî berpirsê ragihandine Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bajarê Qamişlo bi awayekî rastrast wê li gel min bê da ku Bêhtir ronahiyê bixine ser naveroka civîna şende ENKS û berpirsa Amerîkî Nadîn Maynze. Mamosta Hesen Dembaş beriya hemû tiştekî eger ti bi hûrgulî behsa naveroka civînê bike ku navbera desteya serokatiya ENKS û berpirsa Amerîkî de hatî kirin. Belê Dembaş te re û ji benerê birêz re bi rastî Ev di vê maweyê çend roja de ev zêdeyê dîtinekê navbera me û şanderên Amerîkî de çêdibe. Berî niha jî navbera me û balyoziya Amerîkî de jî çêbû li ser rewşa deverê û ev gawdanê ku îro deverê me tê re derbas dibin Kurdistana Sûrî bi taybetî çi qeyrana siyasî, qeyrana aborî, qeyrana ewlehî yanî Rewşa ku îro miletê me bi tevayiya hevwelatî ku di vî deverê de dijîn tê derbas bibe em ser sekinî û taybetî deriyê Pêşabûrê. Îro jî duh jî ev dîtinek navbera me û şandera Amerîkî de çêbû li ew jî li ser vexwendina wêne ev ev dîtin hate danîn. Dîtin jî li ser li sê xala bû yek jê gelo zemîn Pêwîst e yan guncaw e ku hilbijartinek were pêkanîn di vê deverê de ya dî çawa pêkhatê deverê wê pêkvejiyanekê pêvejiyanek hevbeş bi hevdu re derbas bikin bi şêwekî azade û aştiyane ev. Hilbijartinê herdine serî û ya dî jî em li ser li ser rewşa deverê bi giştî çi Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê her wiha girtina deriyê Pêşabûrê ji encamê êrîşên yê ku bi nav xwe dikin ciwanên şoreşgêr li ser sînor û li ser deriyê Pêşabûrê gelek rewşê ku îro em tê re derbas bin qeyrana siyasî û aborî û ewlehiya ku îro deverê me tê re derbas bin em li ser axivîn. Mamoste Hesen ez ji hilbijartinan dest pê bikim ku PYD biryar daye hilbijartinan encam de yanî berpirsa Amerîkî çi ji ENKS'ê re got ji ber ENKS'ê helwesta wê di vê derbarê de çi bû razî ye bo hilbijartinan ku werine lidarxistin yan na? Belê ew sebaret ji bo li bo ji bo hilbijartina yê ku îro Xweseriya bi ser PYD'ê ve ku dixwaze hilbijartina bike di vê deverê de bi rastî me ji wara tekez kir îro roj rewşa ku îro Kurdistana Sûrî û tevayî Sûriya ku tê re derbas dibe ne tu zemînê saz nîne ku ku îro hilbijartin werine pêkaniyan werine sazkirin ji ber ku Îro deverê me bin gefe gefê şer de ye hûn tev jî dizanin derdora Tiltemir û Zergana bi toparan dibe navbera PYD û hêzê bi ser PYD û her wiha hêzê bi ser rejîma Tirkî yê ku îro li devera Serêkanî û Girê Spî û her wiha li derdora Efrînê û hûn tev jî dizanin li aliyê Kobanê her wiha gelek astengî hene û nexweşî hene û bi hezaran miletê me îro derbider in û aware ne. Yanî îro roj me ji wan re tekez kir ew hilbijartinên ku PYD dixwaze pêk bêne ne guncaw in wê tekalî bê ya guncaw ew e ku em karibin îro roj berdewamiya danûstandinê xwe bikin ev danûstandinê û îro di navbera me û partiyên PYNK'ê de her ne serî li gor li hevtêgihiştinê navbera me wa de me gotiye dema ku em bigihine levhatinek dawî û em îmze bikin em nêzîkî salekê em hevdûra rêveberîk hevbeş pêk bînin piştî salekê piştî zemîn were guncaw em derî vekin ji dan ji hilbijartina re her kes û her layînek azad bê da ku karibê hilbijartina pêk bînê. Mamoste Hesen, ENKS'ê di daxuyaniya xwe de dibêje ku ji aliyê Amerîkî re gotiye heta ku danûstandin Kurdî-Kurdî bi ser bikevin bigihina rêkeftineke giştgîr, danûstandin jî di nav wa de. Wate wê ew e ku ENKS Beşdariyê di va hilbijartinan de nake heta ku destpêkê de danûstandinên kurdî kurdî bi ser nekevin. Belê, bê goman em wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî helwesta me zelal e ji hemî hilbijartinan, ne tenê hilbijartinên ku îro PYD dixwaze pêk bîne di deverên Kurdistana Sûrî de yan ya ku nav lê tê kirin Bakur û Rojhilatê Sûrî de. Ji ber ku rejêma Sûrî jî Hilbijartinên perleman û serokatiyê kirin me dîtin îro rewşa Sûrî bi tevayî tê re derbas bibe ne rewşa hilbijartinê ye ya çareserî û guncaw ew e ku em berê xwe bidine çareserîk siyasî ji Sûriya giştî re û bi taybetî devê Kurdistana Sûrî. Ême wek Encûmena Niştîmanî Kurdî çi hilbijartinê di va kawdana de, di vê zemînê de, di vê rewşê de were pêkanîn ne ne hilbijartinên Rewan e û em nabînin dirist û em tê de beşdar nabin ji ber ku tek alî û yek alî ye. Baş e mamoste Hesen. Enekese tekeziyê li ser em bêjin pêkve jiyanê kiriye û hilbijardin di keş û hewayeke aram de were û teve pêkhateyan bi beşdariyê du hilbijardinan de bike. Bêguman piştî serxistina danûstandin kurdî kurdî. Yanî em vê dirên bêjin enekese da xuyakirin jî ku sedema Têkçûna rewşê binpêkirinên PYD ne. Yanî di vir de helwêsta aliyê Amerîkî çi bû heta ku ew keşehaya enekese were bicîkirin, Amerîka amade ye rêgiriyê lê PYD'ê bike ku binpêkirin newin û danûstandin bi ser bikevin. Yanî helwêsta aliyê Amerîkî çi bû derbarê ku enekesê berçavrûnî dane xuyakirin? Belê Amerîka û waşanderê Amerîkî dema em hevdû dibînin ew xwe dibînin wekû çavdêr divê di vê deverê de ne wê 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 nerîna xwe wê wê li ser li hemî layena ferz bikin yan ji fişara xwe pêk bînin tenê dixwazin nerîna hemî layena bînin lê nerîna û helwesta şanderê şandera Amerîkî ew bû ku inu de hilbijartin were pêkanîn. Di seqayekî guncaw de, zemînekî sazkirî de û bi şêweyekî azadî her kesek, her layînek, her pêkhate karibê lora xwe bileyzê di vê deverê de. Ev jî nerîna wa bû û nerîna me wa têkilî hevdû bû, nêzîkî hevdû bû ji ber ku tê hilbijartin di vê gawdanê ku em tê re derbas bin, vê seqayê ku em tê re derbas bin wê neguncaw bin, wê nekevin bin berjewendiya miletê me de yan jî pêkhatê deverê de. Ji ber wê ew jî me re bi hevbeş bûn di vê nerînê de ew dibînin seqayekî guncaw de ew ya ku ya ku bêhtirîn munasib ku hilbijartin we pêk anîn ji ber ku Hemî pêkhatê deverê de ku karibin dora xwe bileyzin û karibin mafê xwe yê rawatê de pêk bînin. Baş e mamoste Hesen yanî eger hat ew keşûhewa nehate encamdan û Amerîka wê rêgiriyê li PYD bike ku hilbijardina nekin heta ku danûstandin bi ser bikeve yan na ji ber nirîna ene kesê de derbarê dixwed û ene xwest û ene kesê helwesta xwe bi zerarî da xuyakirin. Yanî em karin bêjin ku Amerîka razî nabe PYD wê hilbijardina li dar bixe? Belê me wekû wekû Encûmena Niştimanî Kurdî me nerîne xwe radestî Amerîkaniya kirin û me ji wan re got bi zelalî em em çi dixwazin yek jê ev danûstandinê me herine serî li gor ku me gotî piştî danûstandin herine serî em salekê bi hevdû re vê rêveberiyê de rêveberîk hevbeş pêk bînin piştî wê em derbas bine hilbijartine ku de de em jê re kar bikin de hemî pêkhate ê deverê bi hevdû re karibin şirîkê biryarê bin di vê deverê de. Me hewek Encûmena Niştimanî Kurdî me helwesta xwe radestî Amerîkana kirin. Ew dimênê li ser Amerîkana gelo wê rêgir bin an ne, ev dimênê li ser wan e. Lê me ji wan re tekez kir dema ku ew hilbijartin were serî ji aliyê PYD'ê ve wê bêhtirîn yek alî bê, wê yek îdeolojiye bê, dîsa wê nekeve bin xizmeta miletê me de berî ve ji wê ne wê bêhtirîn xizmeta nehezê miletê Kurd û deverê bike. Gelek spas ji bo mamosta Hesen Remzî berpirsê ragihandina NKS ji bajarê Qamişlo ku tu bi min re bûyî. Gelek spas. Wezîrê Derveyê Rûsya dibêje ezmûna Hewlêrê girîng e û pêwîst e ezmûna Herêma Kurdistanê bo Rojavayê Kurdistanê were veguhastin. Ji ber wê asankariyê ji bo çareserkirina pirsa Kurdî bike. Sergey Lavrov, Wezîrê Derveyê Rûsya di konferansê rojnamevanî yê salane de ragihand ku Amerîka tu çareseriyek ji bo Kurdan li Sûriyê nekiriye û nake jî û dema ku hêzên Amerîkî ji hindek navçeyên Sûriyê vekişiyan, Kurdan berê xwe dane Rûsya ta ku çareseriyekê ji rewşê re bibîne. Wezîrê Derveyê Rûsya got ku Rûsya daxwazê ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike ku xwe ji rejêma Esed nêzîk bikin û danûstandinan li gel rejêm bikin û derbarê ezmûna Herêma Kurdistanê Lavrov ragihand ku Rûsya bi giringî dizane Herêma Kurdistanê ezmûna xwe pêşkêşî Kurdan li Sûriyê jî bike. Li ser lêdwana Wezîrê Derve Rûsya berê xwe dima cem mamoste Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî yê Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye ku bi awayekî rasterast bi em re ye. Mamoste Fuad dem baş beriya hemû tiştekî. Ez ê ji wê gotinê dest pê bikim. Rûsya bû her Sergey Lavrov bi xwe bû. Çendîn car Li dijî wê çendî radiweste ango digot, Amerîka dixwaze kiyanekî kurdî li Rojavayê Kurdistanê dirust bike li Sûriyê. Niha hatiye dibêje ezmûna Herêma Kurdistanê girîng e, pêwîst e bo Rojavayê Kurdistanê were veguhastin. Yanî vê de Rûsya çi guhartin di hevkêşa wê de çi bû ango armanca wê ji vê cure lêdwanê çi ye? Silav û rêz ji te re ji temaşevanê hêja re. Gelek spas. Bi rastî wek te got yanî Rûsya gelek carî vê gotinê dibêje. Lê di baweriya min de ev gotin divê ji rejîmê re bê gotin. Ji ber PYD tim dibêje ez amade me û hinek danûstendin jî bi hev dûr kiriye yani. Lê tiştê rejîm dixwaze û tiştê PYD dixwaze gelekî dûrî hev dûr e. Yani rejîm dixwaze wek nemûzecê Deraa bê. Wek Restem bê, wek Ğûta bê, nû teslîm û stîlan bî yanî ne zêde yanî û bê xusûsiyek hebe yanî. Belkî di warê îdara mehellî de hinek muwezzef ji PYD'ê bikin şirîkê îdara mehellî ne zêde. Yanî li cem rejîmê tiştek tune yê. Destûr ji bo PYD'ê biguherin û Rûsya ti dextê di vî warî de nake. Yanî berê du meha belkî te dît jî meqalek nivîsand السهل الممتنع في حوار النظام مع الاتحاد الديمقراطي yani PYD tişkî mezin naxwaze tiştêk muarada ji nîzam dixwaze divê ev nîzam tune be, divê nîzamekî nuh be, divê şeraketiyek heqîqî be, divê kesê cerîme kirine ne şirîk bin, divê kesê cerîme kiribin herin mehakima. Ev gişt tune yê li cem PYD. PYD tiştekî dibêje, xisûsiyeteke vê heremê dibêje û xisûsiyetek leşkerê xwe dibêje. û ev yanî di warê gi Sûrî îro pêr derbas dibe tiştekî normal e yanî ne gelekî zehmet e yanî lê rejîm xwe nade ber. Ev yek canibê din di serê rejîm tune yê distûrê biguhere. PYD divê lazim ev tiştanê ge em bigihên hevdû têkev hundirê distûrê. Rejîm ne waridê îro distûrê ji bo PYD'ê biguhere. Distûr hek guhertin çêbibe wê li Cinêv Baş e çêbibe. mamoste Fuad vê derê dema ku dema ku Sergey Lavrov dibêje pêwîst e ezmûna Herêma Kurdistanê bo Rojavaya Kurdistanê were veguhastin yanî di vir de armanc û mebesta wî çi ye? Şirove jê re çi ye di vir de? Belê ev ev wek nama dide yanî xisûsiyetek hebe. Rengek ji rengê federaliyê hebe yanî ew hikûmdatî hebe ew navê ev îdara zatî bimîne me re wilo jî dike. Lê gelo li hêla din çi rejîmê dike xwe ber hilûla ji ber rejîm jî nikare bêje wela ez ê rabim şeklê dewlê biguherim li Iraqê navê dewle îtîhadiye ye we bi talî ji heqê sê muhafazatê din jî heye doza federaliyê bikin û ew taybet bikin. Ev bi hacetê destûr bê guhertin heta vê xisûsiyetê bide û guhertina destûr di serê rejîmê de tune ye yanî. Ji ber vê yekê jî ez nabînim gotina Lavrov ew ê ciyê xwe bibîne ji ber Lavrov hêla rejîmê tu kar nekiriye yanî û tu dexet jî nekiriye. Ev kaxeteke dengê xwe digihîne PYD'ê û ez ji Amerîka çêtir di ber mafê we de ez xebatê dikim ne zêde yanî sîraek heye hûn dizanin navêna Amerîka û Rûsya de kî bêtir ev PYD nêzîkî wê be ji ber PYD her ber bi Rûsya tefahumekê bi rejîmê re bike rewşa Amerîkî xerab dibe tu leşker ew ê di nav lepê wê tune be wan bi kar bîne çi şerê DAIŞ de çi di bazara de. Belê mamoste Fuad, li ser di astan Lavrov behsa ewa Kurda kiriye. Behsa aliyê ku danûstandinê bi rejîmê re dike, behsa PYD wa ku te bi xwe jî behs kir, behsa Komîteya Destûrî jî dibêje Kurd di Komîteya Destûrî de jî hene. Yanî li ser her du asta didê xuyakirin ku vegera we hemû ji bo Rûsya yan ku berê xwe bidine himbêza Rûsya û rejîma Esed, siyaseta Rûsya wê bêhtir ji we re xizmeta Kurdan bike. Yanî nama Rûsî bi zelalî di vir de ji bo Kurdan çi bû? Ê bi rastî yanî ev name yanî wek te got rîsalakê di Kurda ez bêtir ji Amerîka karim dîfaê ber mafê we dibikim yanî. Lê çîrok giş ev e name bêtir ji Amerîka re yê tu tiştekî nake û melefê Sûrî bi destê min de ye û heqîqeten heta îro rast e melefê Sûrî bêtir Rûsya bi giranî ketiye lê tu çareserî ew ê çênebe bê Amerîka. Rûsya vêya zane. Rûsya dixwaze vê kaxeta Qesedê ji nav lepê Amerîkîya derxe. Qesed jî ketî wed'ekî weke bi erebî dibêjin la yuhsed aleyh. Ber bi Rûsa dihere ew ê Amerîkîya bixeyidîn. Ber bi Amerîkîya dihere Rûs dixeyidin. Tirkî li wê de dextê dike. Îtîfaqiya çêbûyî di navbêna Rûsa û Tirka çêbûyî berî di navbêna Amerîka û û û û Tirkî de çêbive. Îtîfaqiya çêbûyî 32 kîlometr ev di navbêna Rûsa û Amerî Tirka çêbûye. Bî mana divê PKK ji wê de derkeve û PYD derkeve ji wê de. Ev kaxetaya Rûsya jî wê bi kar tîne. Ino heger hûn wek min nekin. Ez ê ji Tirka re bêjim ez nikarim wê peymana min bi te re îmze kiriye ez pêk bînim. Ez ê xwe ji ber bidim alî. Yanî dibêje Tirk divê hûn derbas bin ez eleqa xwe jê nînim. Ev dextaya berdewam e. Herêmek din heye tu tesîra Amerîka li ser tune ye, mintîqa Şehba heye. Ew temamen Rûsya museytire li ser biryara PYD'ê we bi talî PYD'ê di wed'ekî hesas de ye yanî dimîne eger rejîm xwe bide ber tiştnî ceddî û hinek dozê PYD'ê pêk bîne, mumkin e PYD wê çaxê ji Amerîka re bêje bê berjewendiyê min va pêk hatin, ez ê herim wê de lê ez ê bimînim. Mamoste Fuad, niha 10 sal e krîza Sûriyê bêhtir dest pê kiriye. Rûsya û Amerîka derbasî nava xaka Sûriyê bûne. Di dema ku Rûsya û Amerîka her du jî derbasî nava Sûriyê bûne û teamul li gel doza dosyaya Kurdî kirine, doza Kurdî di vir de heta weke niha, heta weke roja îro stratejiyeta Amerîkî yan jî ya Rûsî bêhtir xizmeta doza Kurda kiriye û yan ku wê bikê di pêşerojê de li gorî stratejiyetê hatiye dariştin. Yanî mere nikare bersêva vêya bi teybet bide lê Rûs bi serahet ji Amerîka bêtir xwe nêzîkî melefê Kurdî dikin. Amerîkî bi şeklekî giştî li meselê dinerin û tu carî ew gotinek wek a Lavrov ji dengê wezîrekî xarîciya Amerîkî derneketî, ew berpirsiyarekî Amerîkî in û dibê rewşek teybet ji Kurdar hebe û vê derbê Lavrov gavek di zêde kir, dibê ew rewş nêzîkî rewşa Kurdistana Iraqê be. Amerîkî heta anha di warê Xisûsiyetek taybet gi bidin Kurda tune yî, di warê çareserkirina pirsgirêka Sûrî de dibê mafê miletê Kurd dibê hebe û ew jî dibê Sûrî li hevdû bikin û ciyê wê Cinêf e. Lavrov dibê na ne hewcî Cinêf, rejîm û Kurd bera li hevdû bikin û bigihên tiştekî bi hevdû re û mewdûê Cinêf bimîne ji Cinêv re û bi demek dirêj. Ev ferqaya di navbeyna wan de mere kari bêje muqareba Rûsî ji mesela Kurdî nêzîktir e ji muqareba Amerîkî di di pirsgirêka Kurdî de. Lê tiştê Belê mamosta. Lê tiştê tê xwestin Rûs tiştekî tu dextê li rejîmê nakin di warê pirsgirêka Kurdî de. Dewmen dibêjin herin cem rejîmê danûstendinê bikin. Teyib way derin hela ene kesê neçûyê. Wa PYD derê we bi çend sal derê û berê jî Mamoste Fuad pirsek jî di vir de dimêne yanî bêhtir e şirovekar û serkirdeyên Kurd bijin Amerîka êdî rewşa Sûriyê û çareserkirina krîza wê bi giştî ji ewlewiyetê xwe rakiriye vegerandiye hinekî paş. Yanî em nayê ku valekirina sahê ji Rûsya re û îdê Rûsyayê bê xwedan hejmûna herî sereke û bihêz di Sûriyê de û pêwîst e Kurd xwe jê nêzîk bikin. Yanî rastiyek di vêya heye mixabin negin û xwe hinkî bi şûn didayê di krîza Sûrî de. Ji destpêkê de Amerîka îdara ezmê dike û bi rengekî cedî giraniya xwe nexistî ser çareseriyê. Beynema belkî di stratîjiya wê de dixwaze Rûs têkeve di vî mistenqeê Sûrî de bimînin demek dirêj û bêtir bixesirin. Yanî ev jî cuzeke stratîjiya Amerîkî lê Amerîka xwe ta bixwaze bi rengekî cedî çareser bike ew ê dexteke Rûsya bike di vî warî de lê ew dext ne Rûsa bûye û ne li hevalbendê Rûsa bûye di çareserkirina pirsgirêka Sûrî û ne di alîkariya giranî gil piştgêriya muarede bisekine. Gelek spas ji bo mamoste Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriya ku tu bi min re bûyî. Gelek spas mamoste. Cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê Doktor Ebdulhekîm Beşar ragihand ku kesên daxwaza derxistina rêxistina PKK ji listeya terorê dikin bila kêşeyên xwe di destpêkê de çareser bikin. Cigirê Serokê Hevpeymana Niştimanî ya Hêzên Şoreşê û Opozîsyona Sûriyê Ebdulhekîm Beşar daxuyanek belav kir ku kesên daxwaza derxistina rêxistina pkk ji listeyê terorê dikin bila çareseriyekê ji kêşe û pirsgirêkên pkk re bibînin. Cîgerê Serokê Îtîlafê Ebdulhekîm Beşar serbar kir, aliyên ku dixwazin navê rêxistina pkk ji lîsteya têroran navdewletî rakin, beşek in ji heman rêxistinê ku kes ne Sûrî hene daxwaza derxistina rêxistineke ne Sûrî ji lîsteya têrorê dikin. Daxuyaniya Ebdulhekîm Beşar bersiv ji projeya ku propagande li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Çemê Firatê jê re tê kirin ku ew dixwazin fişareke bihtir li ser rêxistinên civaka sivîl bikin ta ku li ser lîsteya ku daxwazê ji civaka navdewletî dikin ya ku rêxistina pkk ji lîsteya têrorê derxin îmze bikin. Beşar daxwaza kesayetî û rêxistinên sivîlî yên Sûrî ta ku rêxistina ne Sûrî weke pkk ji lîsteya têrorê ya Amerîka û ya Yeketiya Ewropa ta ku derxînin şermezar kir û nîşan da wê yekê ku kesên bi vê hilmetê radibin yan beşdarî tê de dikin bila pirsgirêk û kêşeyên ewlehî û xizmetguzarî û gefên li ser hebûna wan û seqemgiriya deverê çareser bikin. Ya rast ew bû ku daxwaz ji rêxistina navborî bikirana ku destwerdan di karûbarên Kurdên Rojavaya Kurdistanê de nekin û dibe ku daxwaz ji heman rêxistinê bikirana ku ji Sûriyê vekişên, ne ku va daxwazan bi vî şêweyî lingê wan li Sûriyê bihêztir bikin. Cigirê Îtîlafê serbar kir ku ji ber kiryarên çekdarên rêxistina pkk û ji ber siyaseta wan a faşil yan neserkeftê di rêveberiya deverê de, di çend rojên dawî de ji ber rewşa aborî xerab û nebûna aramî û seqemgiriyê, bêhtirî 1200 welatiyê Rojavayê Kurdistanê penaberî Herêma Kurdistanê bûn. Li gorî ragihandina Îtîlafê ku Ebdulhekîm Beşar tekez kir ku ji cihê daxwaza derxistina navê rêxistina pkk ji lîsteyê terorê bikin bila kar bikin ku êş û azarên xelkên deverê yê ku rêxistina pkk dirist kirine kêm bikin û alavên bi ser pkk ve weke faşistên ciwanên şoreşger ku bûne sedema diristkirina gelek pirsgirêkan li deverê. Û berdewam hewa didin ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo ecndeyên derve û welatên derdor bikar bînin, weke êrişa wan a li ser dergehê Pêşxabûr Sêmalka ku bûne sedema girtina dergeh bi Herêma Kurdistanê re. Ji bo astengkirina jiyana rojane ya welatiyan û berdewamiya terorkirina jiyana siyasî li Rojavayê Kurdistanê nendozên pkk û çekdarên PYD'ê di kiryar û binpêkirin û ravandina xebatkar û çalakvanên Kurd de berdewam in û hîna çarenivîsa geleka ji wan nexuya ye. Li Rojavayê Kurdistanê û ji dema wergirtina çeteyên pkk û çekdarên PYD ji desthilatê re bi rêkeftin li gel rejîma Sûriyê heta weke niha, PYD di cîbicîkirina erkê xwe de li gorî rêkeftinê bi rejîmê re di sergotkirina xwepêşandan û çalakvanan û direvandin û terorkirina siyasî de berdewam e. Û ev e bêhtir ji deh salan e vê siyaseta xwe li dijî çalakvan û siyasetmedarên Kurd û her kesê ne li gel nerîna siyasî ya PYD yan rejîma Sûriyê be bi cî dike. Herî dawî, serkirdeyekî şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê û endamê xwecihîya Serêkaniya Anakesê revand û binçav kir. Çekdarên PYD roja Yekşemê nehê Çileya 2022 an, demjimêr çarê esrê, Ebdulrehîm Temê, endamê Nivîsgeha Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurdî li Sûriyê û endamê Encûmena Xwecihîya Serê Kaniya Anekesê li Til Xezal, di navbera Til Beyder û Dirbêsiyê de ji otombêla wî li pêş çavê hevjîn û zarokên wî revand û berev cihekî nediyar ve birin. Di berdewamiya kiryar û binpêkirinên PYD û çeteyên pkk ya ku wan bi rê ve dibe, di derheqê gelê Kurd de li Rojavayê Kurdistanê û kadr û alîgirên ENKSê û armanckirina danûstandinên Kurdî-Kurdî di sala 2021 ê de, heft xebatkar û çalakvan û mîdyakarên partî û ENKSê bi şêweyekî hovane revandin, ji wan şeş çalakvan û kadrên PDKSê ne û heta niha jî çarenivîsa du ji wan nediyar e. Ew jî her yek ji Ebdulxefar Mihemed endamê Encûmena Herêmî ya PDKSê di 21 Gulana 2021 de ji aliyê hejmarek çekdarên ronixumandî yên bi ser PYDê ve hate revandin ji gundê Eleqosê li navçeya Çil Axa ya bi ser Dêrikê ve û ta weke niha jî çarenivîsa wî nediyar e. Fermezde Ebdulkerîm Hecî Ebdê endamê Encûmena Şaxiya PDKSê roja 13 Tîrmeha 2021 li gundê Mezra Banî yê ser bi bajarê Dêrikê ve revandin û ta weke niha jî çarenivîsa wî nediyar e. Wekû daxwaza diyarkirina niyazên pak ji bo yekhelwêstkirina Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di navbera ENKSê û PYNKê de di destpêka danûstandinan de, ENKSê lîsteke bi navê hejmarek revandiyên Kurd radestî Mezlûm Kobanê, fermandarê Qesedê û gerentorê PYNKê di danûstandinan de kir. Lê ta weke niha jî çarenivîsa wan nediyar e. Navê revandî û binçavkiriyên Kurd ji aliyê PYDê ve hatin revandin û binçavkirin. Bi cih û demên revandinê ev in, Behzad Dorsin, endamê Polîtbîroya PDKS'ê li gel çalakvan Nîdal Osman roja çarşemê 24 ê meha dehan di sala 2012 de li gundewarê Dêrikê hatin revandin. Cemîl Omer Ebû Adil di sêzdehê meha heftan sala 2012 li Qamişlo hate revandin. Ehmed Osman Sîdo, endamê rêxistina PDKS'ê li Efrînê, di dehê meha nehan sala 2013 de hate revandin. Parêzer Îdrîs Elo, endamê rêxistina PDKS'ê li Efrînê, di heştê meha yazdan sala 2013 de hate revandin. Fuad Îbrahîm di 24 meha sêyan sala 2017 de li gundewarê Dêrikê hate revandin. Çalakvan Emîr Hamid endamê rêxistina Sûd ji aliyê îstixbaratên PYD'ê ve di yazdehê meha yekê sala 2014 li Dirbêsiyê hate revandin. Serbarê her heşt hevserên Kurd û ajokar û alîkarên wan di hijdehê meha çaran sala 2013 de li gundê Swêdîkê bajarê Dêrikê hatin revandin. Ji dema destpêkirina danûstandinên Kurdî jî wek ku destpêşxeriyeka Fransî bi sponseriya Amerîka, PYD bi plan û planên têkdana danûstandina dike û hîn berdewam e. Grûpên çekdarên ser bi opozisyonê ve di armanckirina gundewarên Zirgan û Til Temrê de berdewam in û herî dawî gundekî ser bi Til Temrê ve hate armanckirin. Jêderên xwecihî ji erkê re dane zanîn ku şeva borî grûpên çekdar yên ser bi opozisyonê ve gundê Derdarayê bi ser Til Temrê ve topbaran kirin. Weke jêderên xwecihî dane zanîn ku ziyan bi tenê madî bûn û tu ziyaneke canî nehate tomarkirin. Niha jî berê xwe dime cem nûçegihanê Arkê Dara Ebdo bawayekî rasterast bi min rê de ku bêhtir û nehê bixine ser rewşa Zirgan û Til Temr û gundewarên wê de. Dara dem baş beriya hemû tiştekî. Dawîn pêşveçûnên her du bajarên Zirgan û Til Temrê çi ne Dara? Spas Dinar. Ji xwe ev demeke yanî zêdî nêzî pênc roja ev Zirgan û gundewarê wê heta astekê teqîn derdorê wê kirin aramî heye. Lê dikarîm bêjim nisbetî gundewarê Til Temirê rojane mûşekên topa li gundewarê wê kirine. Ji wan gunda gundê Dirdara, gundê Eboş ji xwe tu şev jî li gundê Dirdara ketibû û li gundê Eboş ketibû. Bi rastî ev gundana her du gundana jî yanî kes tê de nemane bi seraser der bi der bûne ji gund. Nisbetî Zirganê tevî ku ev nêzî pênc roja rewşa wê aram e, tu top lê neketine lê bi rastî kesek di bajar de nemaye. Yanî dikarim bêjim belkî bajarekî ku rêjeya neşteciyê wê eg 5000 kes bin belkî 500 kes tê de nemane. Zarokê xwe derxistine, pîrekê xwe derxistine, malbatê xwe derxistine. Belkî yanî her deh malbata yek mabe yanî li ser çandiniya xwe binere, li tişkî xwe binere, li mala xwe binere bes bajar bi rastî bi carekê re vala bûye zinar. Belê. Baş e Dara yanî bi tenê bajar vale bûye ango gundewarên bi ser her du bajaran ve jî ew jî valebûna rewşa gundan çi ye? Ew gundên ku bêhtir têne topbarankirin kîja gund in Dara? Yanî gundê Ribêat Xerbî heye, Telwerd heye. Ev gundana bi rastî ca carekê re vala bûn. Ji ber çi ev gundana tim yanî di xeta pêşî de bûn. Di xeta pêşî tim êrîş dihatin ser van her gund her du gunda. Bi rastî tevî ku ew gundewar eger çandinya wan hebin, eger karibin bên saetekê bên çandinya xwe binerin, wê dîsa jî ji gund derdikevin. Ema ku li gund razên zinar kesek yanî anha di vê demê de metirsîn heye Kesek nikare di gund de razê mîna gundê Ribêat, mîna gundê Telwerd. Belê. Başe Dara ew xelkê Zirgan û Tiltemrê weke te da xuyakirin bêhtira we derbder bûne xelkê zarok û pîrek derxistine ji wê deverê. Ew li ku dirê hatine bicîkirin û rewşa wan eger tu li ser wê jî rawestê. Yanî. Piraniya wan ji xwe li li kampa Waşokanî ya li Tiwêna bi ser Hesekê ve yê 15 kîlometr dûrî Hesekî yanî hin bêhtir ji wan li wir cî bûne. Wekî din em dibînin hinek malbat hatine li ser ba mirovê xwe li bajarê Hesekê. Ji xwe vê dema dawî vê dema pêla a ku xelk koçberî Kurdistanê bûne hin ji wan malbatan jî ji xwe bi vê pêla hanê jî berê xwe dane Kurdistanê ku hinkî gava ku rê vebû belê zinar. Baş e dar em bêjin rewş bi giştî berev xirabûnê ve çi. Yanî xelkê zirganê wê ku der bi der bûne bi hêvî ne ku careke din vegerin yan jî çaverêya çi dikin? Yanî bi rastî rewş bi giştî li Rojavayê Kurdistanê ne tenê yanî ne diyar e. Ne diyar e ka çi tifaqiyê es leskerî hene Navbera Tirka û Rûsa, navbera Qesedê, rejîmê, navbera rejîmê Tirka evana giş ne diyar in û xelk pê nizanin. Heger yanî tifaqî çêbibin, tişt çêbin ev jî sirrî ne, milet pê nizane. Gava ku milet bi tişkî nizane bê ku çi çi çêdibe û ew Derîbê de tînî helbet yanî nizanî bê çi paşeroja wî helbet tirs e. Yanî tirs e ji bo wilo yanî ti hêviyê xelkê tune ne ku vegerin malên xwe û deman tune yî ku vegerin mala xwe û topek neyê li mala wî nekeve û ew zarokê xwe yanî jiyana xwe ji dest nebin. Gelek spas ji bo nûçegihanê Erkê Dara Ebdo ku tu bi min re bûyî gelek spas. Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Nekese got ku pkk û baskên bi ser ve Rojavayê Kurdistanê vale kirine û xelk birçî kirine û daxwaza manê jî ji wan dikin. Îro roj evana hatine tiştek nehiştine nebe sûlo jî xelkê birçî dikin. Xelkê welat me got xelk berxwedan ber welata de kiriye. Bes welatê ez tê de birçî bibim ez nikarim jêr bibêjim di welatê xwe de be û birçî be. Di welatê xwe de be û tazî be. Di welatê xwe de be û bê nan û bê av û bê xwendin û bê pêdiviyê jiyanê be. Di welatê xwe de be û kes rêz û îhtiramê ji te bike. Ew ev erdahanê welat e, wextê dibê welat, wextê ku rêzê û kerameta te û rêzgirtina te hebê li ser vê xakê dibê welat. Wextê nebê ew nema dibê welat, xelkê pişta xwe didinê de derdikevin. Ji ber vê yekê evan PYD û pkk bi ware tiştik nehiştin li ser erdê ku xelk bimînin. Hoşeng Simgemor endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got ku heta malbateke Rojavayê Kurdistanê derbasî Herêma Kurdistanê bû 5500 dolarê Amerîkî ji wan hate standin. Gor agadariyên gihayên me mueked gelek malbat taybet xelkên me yên Serê Kaniyê û xelkên Dirbêsiyê û xelkên dora Qamişlo Yanî malbatên jê heta 5500 dolara ji we hatiye standin dikûn ededê wa çar pênc însan in heta derbazî li vî alî kirine. Ehmed Ebdo berpirsyarê beşê Programan û Karûbarên Rojavayê Kurdistanê dê dezgeha Qêrxweziya Barzanî de behsa çawaniya derketina penaberên nû yên Rojavayê Kurdistanê ku li kampa Berdereş bi cih bûne dike û dibêje heta ku formê û îqamê wergirin wî demî karin derkevin. Li destpêkê wextê em hatin agadarkirin ku va penaber tên, bi rastî me pêşbîniya wê wê tiştê nekir ku îtî di navbera çend rojekê de bibin bi hezara. Destpêkê jî bi rastî tîmekî tîmekî me yê biçûk ku ser bi ofîsa me ya Şingalê ve bû. Ji aliyê birêz serokê dezgehê ve hatibûna raspardin ku ew pêşwaziye li wan penabera bikin. Êdî di navbera çend rojekê de telefon kirin ku got jimareke zor we hatiye û divê hûn palpiştiya me bikin, alîkariya me bikin ku tîmekî palpiştiyê hûn hûn rêkine ji me re ku heta em bişên em alîkariya em xizmeta van penabera bikin. Wekû wekû dizanin jî ku jimara mezin ji wan penabera hemû hatine veguhastin bo kampa Berdereş. Jimara wan rast e 1222 heta weka wekû bijin dwayî zanyarî ku gihişte min ji biraderê me rêveberiya kampê. Pirsyara te ya duwem ku rast e wekû dawiya 2019 xelkê me dîsa hatin û dîsa ev pirsyar hate kirin. Penaber ku sinûra dibirê diçe dewleteke dî îdî dibête wekû berpirsyaretî yan mesûliyeta UN. UN jî hindek icraatê wê hene. Icraatê wê ew ne ku ev xelk werin tomarkirin ji ber bi kêmayî ew mafê wî ku wekû penaber parastî bin. Li kampa Bardareş ev xelk wê werine tomarkirin piştî ku forma UN'ê her aîleyek yan her kesek forma xwe bi dest bixe piştî wê vêca aliyê hikûmî asayîş wê dest bi derxistina îqama bike. Her kesek ku îqama xwe jî derbixe. Piştî wê ê bice her kesek bixwaze ku ji kampê derkeve herê cihekî dî wê tensîqê bi îdara kampê ve bike û serbest wê derkeve. Bê bê em gihiştine dawiya bultenê her şad û bextewar bin.